مالوف بخواجید بجه کی یعنی گو ایریشی زمان تکربن ایریشی هبونا تجی کرده یعنی زمان بخواه هبونا انسانه اوانا پیشی آراستی او مثلا دیجه هیا زمان چوا مهمه هبونا کرد artık hat kabul کرن yani فهم کرن بله دو کردتنه yani kart kurda تشت ورده ya ana kurd kabul کرن لیانا هی زمان کردی قبول نکرن آراستی هی زمان کردی زانینگه هدتنه هی زاروگه کردی نکارم بو کردی ببیون جبر وینا هی اف ايش لسرمه هيا li Bakurê Kurdistanê hejmara kurtefîlmên Kurdî her sal zêdetir dibe. Bi taybetî jî di van 5 salên dawî de gelek derhunerên ciwan bi dehan kurtefîlmên kurmancî çêkirine. Helbet hesaniya derfetên teknolojîk, peydakirina finansmanê û piştgiriya hin sazî û dezgehan sebebên serekeyên vêgeşedanê ne. Lê vî warî de serkeftina herî mezin ew ku li Bakurê Kurdistanê ciwanên Kurd di zanîngehan de êdî perwerdeya sînemayê jî werdigirin. û xuyaya ev pêl wê sînemaya Bakur de gelek derhunerên serkeftî derxê meydanê. Yek ji wan derhunerên ciwan Muaz Ramazan Günêş e û vê heftê mêvanê bernameya me ye. Li ser kurtefîlman, hizrawiya sînemageriyê, taybetiyên sînemaya Bakurê Kurdistanê û derfetên perwerdeya sînemayê me hevpevînek pêre kir. Muaz Ramazan Günêş sala 1989 li Nisêbîna Mêrdînê hatiye dinyayê. Di çaxê xwendina lîseyê de meraqawî li ser sînemayê çêbûye û tevî nerazîbûna malbatê di zanîngehê de berê xwe daye xwendina sînemayê. Her çend piştî demekê ji ber sedemên polîtîk xwendina xwe ya sînemayê li bajarê Qoceliya Tirkiyeyê nîvçe hiştibê jî meraq û daxwaziya wî li ser sînemageriyê her wek xwe maye. Liseyê de filmê Yılmaz Güney mi dît? Filmi Yılmaz Güney dît, pişî filmi Yılmaz Güney gom dît sürü. Mego ez dixwazim got sînemê çêkim. Yani mego dixwazim got sînemê çêkim li ser mesela Kurdî. Yani ji mir sînema hingî hê mesela Kurdî tenê bû. Tabii tişkî zehmet çêbû hepkî çawa tişkî zehmet çêbû li lîsê yani hê ne derbasî üniversiteyê nebûbûn. Mego ez sînemê bixwînim. Wextê ku mûlo got derdorê me hepkî nebaşim li min mêzandin. Arastî malbata me bixwe hepkî bi şekilkî me afaroz kir yani ji ber yani digo sînema tişkî ne baş ana sînema yani tenê wek televîzyon televizyonê falan dedî lê min dev jê neberdam got sînemê bixwînim ez xwe beelîmînim sînemê yani me got bi şekilkî arastinkî dî hebana ji mir bigot te wer te beelîmînin sînemê ez neçûm zanîngehê sînema nedixwend lê ji ber vêna hê lîseyê min biryar da sala dawî piştî ku min filmê Yılmaz Güney temaşa kir arastî min got zê bixwînim û min dest pê kir wana jî ez masterê ser sînemê dikim ser filma dikim û ez ê berdewam bikim jî înşallah. ایرو ژیروبوسکیه شنگاله کوبانیه تراژدیا کردا خلاص نبگره یەکەم کورتەفیلما خۆ بناوێ پشتی ئیلۆنێ di serdema xwendina zanîngehê de çêkiriye. Ev fîlma wî tevlî gelek festîwalan bûye, di hinek pêşbaziyan de bûye fînalîst û ji bo xelata senaryoya herî baş
وەک نامزەد هاتیە هەلبژارتن. فیلم بتەمامی دەربارەی قەدەخەیە لەسەر موزیکا کوردیە. ساڵا 1990 کالێکی کورد لە گوندێ خۆ ji ber tirsa leşkerên Tirkiyeyê qasetên Kurdî dibin axê devet şêrê. Wê demê dengê hunermendên navdar şivanperwer wek sembola qedexeya li ser muzîka Kurdî dihat zanîn. Galo carna qasetan derdixê guh di dêstranên şivanperwer lê tema leşkertêne gund dîsa qasetê xwe vet şêrê. Piştîlonê li ji ber got devera gozlê mezin bûbûm, devera gozlê ez çê bûbûm, ji dayîk bûbûm, nisêbînê bû. Li wê derê jî malbata min bixwe, yanî wextê got muzîka Kurdî qedexe bû, qasetê xwe xistibû bin erdê. Dure me bihîst, yani ne malbata min tenê wilo kirbû, cîranê me wilo kirbûn, gundê got diçûn cemana ziyarete gundiya wilo kirbûn, yani Kurdekî got qaset nexist binê erdê tune bû. Ji ber vê nav jî tişkî zêde muhîm ji min hat. Me got ez divê ez vê meselê bigînim şekilkî. Arastî filmê me nê pêşî bû, ji ber got filmê me nê pêşî bû hevekî amatör bû. Lê ana derfeta me got çêbê ez ê dîsa li vê çîrokê vegerim, çünkü ev çîrok ez bawerim divê hê keskî li ser nesekiniye. Lê çîrokek zêde mezin e. Çend müzikolog bi mir kedin têkiliyê. Bir film bihîst bûn. Got yani çawa qaset xistine bin erdê müzik e. Mijim were li müzik xistine bin erdê. Ji ber wilo dîsa yani divê mero li pêşî li sikaka xwe we gote jî gotî sikaka xwe dest pê bike wilo mero herê baştir şebê. دخلكينو تاري تاري سانا عشقمي دنابا تاري تاري سانا دا تنو چنيان وخايل اخ يا ستار يا ستار يا ستار يا ستار Muaz Güneş piştî kurtefîlma xwe ya yekem vê carê berê qemereya xwe didê derdên take kesî. Rûyê win da kurtefîlma wî ya duyeme û bi qedrajên nîvçe zehmetiya xwenazkirina însanekî bi kurtefîlmeke bê diyalog qise dike. Ji dîmenên afîşeke piçûk bîner pê dihêse ku li bajêr kesek win dabûye. Lê kesê ku li ser dîwaran afîşê dizelqîne ew bixwe. Bizkarim behsa wê jî bikim rast e. Ev film li ser çîroka me a sînemê bi çîkê dest pê kir. Yani şawa mesela Kurdî ez bigihînim însanan dest pê kir. Dûra hepkî tesîra felsefê li ser me bû di zanîngehê de. Ev jî li ser ji bo dersa sînema û felsefe me ev kurtefîlm çêkir a rastî. Ser vî filmê jî ez wilo sfekirîm, yani ev film çawa min fikirîn îro însan yani çîroka felsefê jî ez kî min bi dest pê dike. îro însan jî a rastî li xwe digere, yani ana mesela kî ji xwe bê ez kî me zehmet got bersivê bide wê cewabê lê li xwe digere. Yani diçe bajarna dî li xwe digere, li karkê dî digere li xwe digere, diçe deverna dî tişkî dî dixwîne. Yani karê însan gere. Yani ji ber got trajediya însan got hatiye avêtina dinyayê got li xwe bigere, ew jî ew mesele ye. Vêca sînema jî derfetkê wilo didête. Tikarê bihêlê got însan yani rajê wêneyê xwe û bi dîwara vekê neyê yekî dî ê xwe bêz li xwe digerim. Yani tu a rastî mesela tu wextê got li vêna li ser jiyanê tu bifikirî tiştek bibe wek komediye lê ama di film de yani sanat ev derfetê dête vê fırsatê dête tikarê bêje yani ev însan li xwe digere û ev însan aslında örneka me hemûka ye aslında em hemû li xwe digerin lê tenê bes em nabêjin keskî em li xwe digerin em sûretê xwe naçim dîwara ve navekin û وەختێ دخەونێ de sêyem fîlma Muaz Güneş e û bi vî terzî bi awayekî surrealîst hatiye çêkirin. Ev kurtefîlma ku bi gotineke derhunerên navdar Andrei Tarkovskî dest pê dike, yekem cerabeya surrealîst di sînemaya Bakurê Kurdistanê de. Tevî gelek referansên bo sînemaya Tarkovskî herêkîna zaman û bêdengiya însanan ji destpêkê heta dawiya fîlmê berdewam dike. Her wiha dengê kûçik, qişik û kundan hem motîfên adetî yên folklora Kurdî tînin bîra mirov
hem roniyên melûl ên cirayan reşbînî û xumamiya fîlmê kûrtir dibin. دردورا خو مختمه تبکینه که جبرگم سر سینمای دخبتن ام کرد فیلم آجیم تعقیب دکن وقتی من میزان یعنی کرد فیلم کردی آراستی بولو مدید yani mesela ya mayine mesela ya sinore mesela ya harbi bazdane ya ev mesele yani şadış ki mi nedit برفينا جيس فكريم يعني سر حبكي سينما اكسبيريمنتال بيجن سر السينما دنيسل اس فكريم سر سينما دنيسل مخابات كرن وميزان سينما كردي ده يعني فيلم دنيسل فيلم اكسبيريمنتال كيمن وارستي فيلم بخوا اكسبيريمنتال اللي الشيخ كويني دي هي بخوا سورياليست يعني السينما كردي ده سورياليست فيلم نديت بو بيجي از denemek öyle bakım yani az nizam az nikarim işte çıkası başa film çıkası ne başa çıkası deneysel çıkası ne deneysel nikarim tişkil bejim le bu film sürrealiste sürrealist sinema kurdida miji kurta film da skarim bejim ne dedi bu jbe vena miji xawneke جبر قلتشتك ببي سورياليست دبي خونجي دبي مسألة دبي أب وك خونكي و ترسي دمجي مدا نویساندن و ولوم المجربان ان شاء الله جبو سینما کردی تشتکی باشی بود derhenerê ciwan Muaz Güneş jî wek gelek sînemagerên Kurd di fîlmên xwe de cih dide aktorên zarok. Helbet bi awayekî profesyonel aktorên zarok li Bakurê Kurdistanê hêjî negeştine. Lê Muaz Güneş bi derheneriya xwe nîşanî me dide ku eger derhenerek baş bizanê dwarê dramayê de alîkariya zarokan bike, ji aliyê akteriyê ve fîlmekî baş derdkeve holê. Hêk kurtefîlma Muaz Güneş a dawiye û îsal hatiye temam kirin. Li gundekî Mêrdînê dayîkek du zarokên wê û jiyana rojaneya gund mijara vê fîlmê ye. Bavê zarokan ajokarek e û ji bo qaçaxçîtiya neftê diçe Başûrê Kurdistanê. Fîlm bi temamî li ser çûn û hatina wan her du zarokan e ku ji bavê xwe dûr dimînin û di nav neçariyekê de dijin. ev jî me çawa me fikirîn ji ber got yani derdorê sînema Kurdî êgo kurta fîlma çêdikin axeleb gelek jê polîtîk bûn vî awayî jî mixwest yani hepkî got bêlim got sînema Kurdî bêhna xwebar de yani hepkî bigê çîroka însan yani hepkî bêhna însan bike arastî ji vî armanca me servêna ev bû film dîse bixwe zimanê jî Kurdî ye ser zarokê Kurdî ne ji bo bavî bixwe ji ber got li Iraqê şoxlê roja mamosta nikarê hediyekê bigîne de sînema Kurdî ser zaroka rast e gelkî dimîne mesela mikarim bêjin hê derhenerê Kurda got yek cwana herî baş bahma gobatî filmê wînî pêşî axleb jê hemê ser zarokan e vê dawiya got ana vê rojevê de gom dibîne jî dîse zarok di sînema Kurdî de gelkî cî digirin işte en sonem li Festîvala Mehricana Yılmaz Güney bûn. Li derecî ji 10 filmê finalîst êgo mabûn neh hemê ser çîrokê zarokê Kurdî bûn. Yani ji Azad bigir, ji Bartalak baz bigir, ji anet gilgî navê wan em bîrim ama neh film jî ser çîrokê Kurdî bûn. Yani derhenerê Kurdî karim bêjim ji çîka xwe yani ilhama xwe ji zarokiya xwe baş distînim. Muaz diğer Kürt yönetmenleri ve kısa film. Muaz li gor derhênerên me yên din ji perspektîfeke cuda li kurta filman dinêre. Cudahiya nêrîna wî ev e. Pirraniya derhênerên Kurd çîroka xwe li ser paşxaneyeke polîtîk ava dikin lê Muaz wisa nake. Dixwaze li ser çîrokên însanan serencamên şexsî filmên xwe çêke. Ji nava jiyanê çîrokan ji me re dibêje. Cara pêşî Muaz ew senaryoya xwe ji me re anî. Me dît ku du karakterên zarok hene
û çêkirina filmê wê têra xwe zehmet be. û ew zarok ji aliyê bütçeyê ve jî wê dîsa ji me re bibana serêşî. Wê demê me nedikarî em akterên profesyonel tevlî kasta xwe bikin. Ji bo vê em çûn bi Muaz re axivîn. Hilbijartina akter û aktrîstan dest pê kir. Muaz çû gundekî Hezexê navçeya Şernexê. Du zarok dîtin û çend sûretên wan ji me re şand. Bi wan re axivî û amedekariya xwe kir. Axir dîmenên wan zarokan hatin ber me. Me bi hev re li wan dîmenan nêrî û karakterê xwe hilbijar. Berî wê zarokan di fîlmekê de cih negirtibû. Diyalogên wan tune nebûn. Heta wê demê kamera jî nedîtibûn. Cara pêşî bû ku bi kameraya dîmenên wan dihatin girtin. Lê têra xwe serkeftî bûn. û ji aliyê akteriyê ve em zêde rastî tengasiyekê jî nehatin. Carna bêhna zarokan teng dibû. Zehmet bû ku em wan motîve bikin. Niha Muaz dîsa senaryoyekê dinivîse. Ew jî gelekî xweş e. Ev projeya wî li ser rewşa van mehên dawiye ango bi giştî li ser şerê Kurdistanê ye. Lê ne ji bo rexnekirina şexsan, mijara senaryoyê rexneyeke giştî ye ji bo mirovatiyê. Bi mijareke wisa xweş Muaz dixwaze fîlmeke nû çêke. Lê hê nû dest bi amedekariya bütçeyê filan kiriye. Hêviya min ew e ku em dîsa bi hev re bixebitin. Umarım beraber tekrardan çalışırız. Muaz'ın sinemasında başından... Ji destpêka heta roja îro heke em bifikirin, biya min sînemaya Muaz Güneş pêşketineke baş nîşan dide. Bi taybetî jî piştî wê fîlma yekem ku ceribandineke ecêb e. Heta fîlma wî ya dawî hêk, him ji aliyê lîstika akteran ve, him jî ji aliyê vegotin û sînematografiyê ve ez dibêjim Muaz terza xwe ya sînemayê pêş vebiriye. Bi taybetî jî di fîlma hêk de ev pêşketin xuya dibe. Hem akteriya karakteran, hem kadrajên wî hem sînematografiya wî Muaz bi awayekî serkeftî di vê fîlmê de xwe nîşan dide û texmîna min ev fîlm niha di pêşbirka çend festîvalan de jî cih digire. Lewma ez mereq dikim ka Muaz wê niha fîlmeke çawa çêke. Sînemageriya Kurdî van salên dawî di festîvalan de bi taybetî jî diwarê kurtefîlman de serkeftineke baş bi dest ve aniye. Zêdetir çîrokên zarokan nîşan didin û jûriyên festîvalan hez ji van çîrokan dikin. Lê sînemagerên Kurd çîrokên xwe êdî bi awayekî serkeftî di sînemaya de dikarin nîşan bidin. Berê bi awayekî amatorane karê sînemayê dikirin, lê niha li gel navdartirîn derhênerên dîmenan dixebitin. Muzîkên baş hildibijêrin, akter û aktrîstên baş di fîlmên wan de cih digirin. Wê demê sînemayeke serkeftî derdikeve meydanê. û em jî bi saya wan fîlmên baştir temaşe dikin. Di vê warî de biya min fîlma Muaz ya bi navê hêk, di pêşketina sînemaya Kurdî de mînakeke baş e û têra xwe serkeftî ye. Bu anlamda da başarılı buluyorum yaptığı işleri. Muaz Ramazan Güneş yek ji wan derhênerên nifşên nû ye ku bala xwe daye guherîn û nûjemiya sînemaya cîhanê. Çîrokên Kurdewar bi awireke nû pêşkêş dike lê nakeve dehfika oryantalîzmê. Li Stenbolê de jî li wê derê fîlmên xwe çê dike û di navenda sînemageriya xwe de cihekî mezin veqetandiye ji bo hizra sînemaya Kurdewar. Ji ber ku xwedî perwerdeya sînemayê ye, ji ceribandên ciyawaz natirse û hew dide ku asoyeke berfirehtir li sînemaya Kurdî zêde bike. Ez vê qeyd vê pêşî berî got mesela em li sînemê wek aracekê gerecekê got em welamê vê aracemê çîk bikin em polîtîkayê bikin beriya wê na divê em li xwe mêzînin em çawa me bibin derhener yani em çawa me em karibin sînemayê bikin got zaten wextê ku me wilo got wextê ku me got em Helepçeyê bikişînin em bi şekilkî bikişînin got dinya heme hejê bikî. Îro ro tişta kêmasiya got Kurda eşê xwe û şîddeta got hatî serê wana û belayê got hatine serê wana hê sînematografîk nekirine. Mesela wextê me ro li mînakê li dünyayê di mêzênê mesela Amerîka wextê got li mêzênê
حرب خو یا دا سواش خو حسنا گو قهرمانك جوي قركتر جوي حكاية شكرنا وشتنا جو محجوي قركتري بكن شتنا جو حج ويش كيف بكن مثلا كرم مناك بدم خلاص كرنا الريان بترجد بالريان وقرطارمق فيلمي صار حرب دنياية وبحثا عسكري كي وقت جو شواوي خلاص بقنت كن وقت الفيلم زين كيف حتى قال كيش فيلمته يعني فيلم دوينه يعني قلت نبي والله برا فيلم نه politik bir baş be ya da bir film برا tane politik bir baş be yani film hem politik şeydi be hem politik şeydi be hem vakti şeydi le maksat je دويت her du karbe tevde bajone yani bu her du tevde hatın ajotin beter hoştur karbe benim و اسكارم ميناكي دي hoştur bekim تراس بولبا فيلمكي روسيا الفيلم ده حتى تبي بس بروباغندا روسية كان حتى تبي بس يعني سر وصف روسات دن وصف حرب روسات دن ليش برجو سيناريو خوشكاتي دانين وكاركتري جوج كاركتري مازنه جو تيدا تراس بولبا خوشك تي ناسكرن كيف مروج تشيروكا وارته كيف همان ام كاركتر خود دخن يك امام خود خن شناوي كاركتري ام بو كاركتري رد بنيك ويجبر له كيف مج شرير روسارت يعني شرير يعني شرير روس وبولونيا ده كيف مج روسارت يجبر له مليون فيلم ميزان ايو كنو هاتتوي ازاغا مشانت از این ناس نکن ازاغا بگیواندرaya جبرات بيجن سيغوشا برمدا كردين ما عراق تجارت الكول اتكن لقال دجي كردين ما تركي جو شكرني تمبرا کسی باور نکرد تو وگره گرمو یک و یک چند دکات؟ ده اما چند دکات؟ مبتدزان بلام دایک من باکم دکاتا تمبرا سینمایا کوردی ji bo wî çîrokên mînîmal ên Kurdan in lê nebnêrîn û şîroveke qilîşe. Muaz Ramazan Güneş tekamül û geşedana sînemaya Kurdî li gel sînemaya cîhanê bi avayekî hevterîb û hevaheng dixwîne û dixwaze sînemageriya Kurdî bike malê cîhanê. فیلم کردی جبو تماشاوان کرد تیچه دکرن و سازکار میشم یعنی فیلم کردی ایرو گوت وقتی تدمیزنه yani hedefa zaten bu hedefa vanaj bu Kurda tenebe او فيلم خو نسر كفتيه يعني جو تاركوفسكي بخوجي دبي يعني دبي جو كيت لك مهبج بو فيلم مد بي وانا زيده از في تشتي بيشم چما زيده في تشتي بيشم جبر جو zaten درد سينما نگو يعني چيروكا خو بگينه گروپكه ت چيروكا خو بگينه يا دا باجاركي يعني جو چيروكا تا گها باجار يا دا چيروكا تا دوالات كي دما zaten فيلم تنسر كفتيه كانت بخوجي دبي يعني دبي وقت قلت تشتكي تفكري مزن بما يعني الدنيا حما او تشي تشاو بيخويا كرن مازم دبي مرو بفكري مثلا بر السينما تشكي زياده بها بو يرو اشتا كاميرا ديجيتال دركن كاميرا ديجيتال كاري بشكل كدي ارزانتر تشيروكا خو بكشيني herkes iyi bikşini tabii açık derken yani çıkası işte bu zeyde bu ulqası hepki kalitaveji eda keve le mesela ne çık ne mesela yani bu bera kes film açına ki çık vekiriye yani meydan vekiriye ego خورتيغو سر سينما بفكر خورتيغو بوغازن شوار فيلما تشيكن جو يعني ايشي وهابن وتشيروكي وانا هابن برا تشيكن حتى جو ايجو zaten السينما تشكي ولويا تاركوفسكي بخود بيجي يعني دبي كو تخوا قرباني سينما ينكي سينما تشكي نادته يعني zaten vaxortajı bu yani bu قرباني سينما نكرن فيلم كي اد دو اسيا ادفجي وردن ليغو قربان كرن از باور مسركفتي بن tabii bu اسكار فيناجي از داوي تشتا داوي از بيجم جبو فيلم كي جبو فيلمي قلت başçı ki دويت gelgi بشغله يعني جاركي çene bu adu çene bu asya dve mesela mero devjene vardı gelek abi izlame serkefti hani dünyada devjene vardane gelek tiştevani ne serkefti çe bunu le devjene vardane ولو serkefti bunu yani وكو ريناس جيان جد بيجي دبي اگر تشتشتكي حسكر خوشبوي تشتي بيش